Dema we baş bê temaşevanên hêja. Gelek malwêranî, pepûkî, ferman bi ser gelê Êzidî de Êzidî de hatîne li çerxên cora û cor. Lê serbarî wan hemû nexweşiyan destberdarî dabûnerît û rêwresmên xwe yên olî nebûyne ke hemû qewl û têkistên ola Êzidiyan bi zimanê Kurdî ne. Mezarê Mîr Şerfedîn li Çayê Şingalê bûye hêmayê berxwedanê û cîhekî pîroz e li ba Êzidiyan. Ew kesên ev sala nikarîn pişikdarî di Ceşna Cemaya Şerfedîn de bikin li Şingalê, tawafa xwe li Komalgeha Mehetê gêran ke mezarekî Mîr Şerfedîn li wê derê jî ke. Dam pêk ve vê raportê bibînin. Tawafa Şerfedîn tawafeke bernase di nav civaka Êzdî de û bi taybet li Şingalê û salane bi çendîn rêwresmên ayînî bi rê ve diçit. Lê ji ber ew ê karesata mezin ya bi serê Êzdiyan de hatî eva du salan ew keyf û xweşî bi xwe ve negirtî. Li komelgeha Mehetê û li gundê Bêdnarê mezarê Şerfedîn heye û bi helkefta hatina Tawafa Şerfedîn û bi amadebûna hejmareke zelamên ayînî û rêhspî û maqûlên Êzidiyan, Tawafa Şerfedîn bi çendîn rêwresmên ayînî bi rê ve çû. Sal li vî demê li vî wextî em vê tawafê dikeyin, ev tawafa tawafa Şerfedîn em dibêjinê Dawid Nebî. Ya Dawid Nebî ya Şerfedîn û Şêxê Zerî û Şêx Ebrûz em yê demiç kiriye li gel Cemaya Şerfedîn li Çiyayê Şingarê em hîviyê ji Xwedê û Tawsî Melek û Ezdayî Pak dikeyin ev cema û îd û xêr û xweşî bin li nav vî miletê me Êzdê Şerqê Şam. Bi rastî zirûfê di me yê di nexweş û ev karîtata Şingarê bi serê me hatî, me neqarî em xweş bikeyin û xelefa me li Xwedê, em hîviyê ji Xwedê û Tawsî Melek û Lalişa Nûranî û mêrê di vê tewafê dikeyin û Melek Şerfedîn bişine dîwana Rebbil Alemîn hîviyeke Êzdê Şerqê Şam bikan. Beşdarên evê tewafê jî dibêjin hêvîdiyar in ji Xwedayê mezin ku salên bihêtin ev tewafa bi keyf û xweşî bihête gêran. Dîsan hêvî û omêdên wan ew bû ku ew keç, jin û zarokên di nav destên DAIŞ de bihêne rizgarkirin. Îroka hêvara tewafa Şerfedîn e li gundê Bêtnarê. Em her sal vî demî diêne vê tewafê û hêvarî wekî şîvekê çêdikin û sibeyka tewafê şik simatê çêdikin û hemû xelk têtin ziyaretî dibitin û qesta vî mezarî diketin. Belê ku vî wez'ê me yê nexweş û piştî karîsata Şingalê me gelek ku gelek nexweşî dîtin û gelek tewafê me û xweşê di meşik me nekirin. Wan hemû û duayê di meşik ku ewan muxtetefate destên tîrorîsta de ku em jî ew derkevin. Tafa Şerfedîne û serbirêd xwe dikuştîn û zadê xwe kirîn û hemû lêk xirbûn û şingarîne welatîne û baş ku be'zdana xirê datîn ziyaretî bûn û deb û şibabê tînayên û dê paşî vê danin qewla dê bêjin û Şerfedîn ya bi xêr ket bo şingarê bo welatî bo baş ku be'zdana em hêvî dikin ji Xwedê û Şerfedîn îşela bo me hemû xweş bit. Di werzê salê de û li her devereke êzidiyan mezarên taybet bi êzidiyan ve hene û rojeke taybet jî heye ku xelkê ew ya deverê li cem ewî mezarî xirve bin û bi çendîn rêwresmên ayînî ew ê rojê diborin ku dibêjinê tewaf û tewafa Şerfedîn êke ji wan tewafên bi nav û deng û bi dev û şibab û têkistên ayînî bi rê ve diçit. Ekrem Derwêş, Gundê Bêdnarê, taybet bo bernameyê morkirin. Ev e demekî dirêj e hejmareke zehf ji awareyên Êzidî li welatê Yewnanistanê di rewşeke xerab de ne û ji bo gihandina îş û azarên wan Nadia Murad ew keça rizgarbûyî ji destê DAIŞ û kandîd ji bo wergirtina xelatê Nobel yê aştiyê seredana wan kiribû, zarokekî aware bi stran îş û nalînên xwe bo wê vedigerînê. Dayika min tu negrî welatim dûr e. Çi bikim li warê windayî kam dûr e. Nizanim çi biya niza çi hal e. Çi bikim li warê windayî kam dûr e. Nizanim çi biya niza çi hal e. Zîvedarê min li mala xwe lê ne xwişk û birayê xwe ez nakim terka welatê xwe zikê mîrazî dayika xwe Zîvedarê min li mala xwe lê ne xwişk û birayê xwe ez nakim terka welatê xwe zikê mîrazî dayika xwe ez nakim terka welatê xwe zikê mîrazî dayika xwe Îzîd xana me ya delal Xemla wî bê pirça jar, cilkê spî bê xwînê şaştin, me parastin ol û zeman. Îzîdxana me ya delal, xemla wî bê pirça jar, cilkê spî bê xwînê şaştin, Me parastin ol û zeman Cilke spî be xwînê şoştin Me parastin ol û zeman Azê naçim xerîbiya Feyda nekî ji bo çiya Li şingala xwe ya delal Gelek rezîlî me diye. Belê piştî vî perçe vîdeoyê trajedî hewalekî dilxweşker jî heye. Sereray ew zilm û zordariya bi serê gelê Êzidî de hatî bo yekemîn car li dîrokê keçeke Êzidî dê bite balwîza aştiyê yan jî ya eynetên baş ya netewên êgirtî ew jî Nadiya Murad e wekû ka rêkxirawa Êzda ragihandî. Niha jî da em û temaşevan rolê hikûmeta Neynewa di harîkarîkirina awara û rizgarbûyên Êzidî ji destê DAIŞ bizanibin, me cêgirê parêzgarên Neynewa Birêz Elî Emer Geb'o kiriye mîhvan. Birêz Elî tu bi xêr hatî ser sera û ser çave. Ser çave xêrin darî memnûn be. Birêz Elî yeka em ji te pirsyar bikin rolê hikûmeta Neynewa ka ev babetê me vê xelekê ye jî rolê hikûmeta Neynewa di harîkarîkirina awara de û ew bi taybetî jî ew rizgarbûyên Êzdî ji destê DAIŞ ke tu ji me û temaşevana re bîjî we çi kiriye we çi nekiriye hûn dê çi kin li ayinde de? Baş bira. Şêv baş berî hemû aşte û hemû temaşevana re. Bi rastî ke me çi kiribê bin biqesirin em hemû. Me doh jî li mutemerekî pîr li Findeq Rotana mutemera ku mîvan û pêva berî min got min got em hemû kêmasîn me me hemû heye. Li ba hikûmeta merkezî, ba hikûmeta mehelliya Neynewa, ba hikûmeta îqlîm û li mujtema dewlî jî. Xelkê me ew hingê zikra karîsa Koço bû, çaxê nêzîkî wê bû teban. Mujtema dewrî ha ev ji me re nekir, tiştekî ji me re nekir vê karîsê bimenîne û karî bimenîne. Em hemû zanin. Bes em miletekî zeîf in, belengaz in. Xelefa min Xwedê. Muhîm ez ê ser xedemata peyvim vê ca û ser gazinê xelkê û heqê wan heye. Berî hemûyê awareyê me, hûn zanin aware hemû li iqlîm Kurdistan in. Îdariyên kemp hemû tabi'ê muhafaza Duhok in. Teamula munezematê duwelî teban ew harîkariya ke hatiye kirin hemû bi rêka munezematê duwelî bû. Hemû bi rêka muhafaza Duhok û çaxê li Erbîlê bi rêka muhafaza Erbîl û her wisa her muhafazakê li cihê xwe de ne tabi'ê silta hikûma mehelliya Neynewa bû. Menateqê Muherrer tabi'î silta muhafazat Neynewayê ne. Em muqasir bûn bes îmkaniyat muhafaza Neynewa ke hikûmet mehelliye meclis muhafaza û muhafaza îmkaniyat nebûn. Taban gelek ji xelkê zanû kir te gelek nizanin jî. 2014 mîzaniye teşgîlî nehate serfkirin. Li 2015 mîzaniye tenmiyet laqarî ma teşgîlî her du nehate serfkirin. Li 2016 heta nuha 2 milyar dînar, 2 milyar dînar hatine serfkirin ji Wezaret el-Hicre wal-Muhacerîn ji muhafazat Neynewa re her muhafazake dî 5 serfkirin a Neynewa 2 serfkirin. Piştî hingê 4 milyar hatine serfkirin ji mîzaniya tenmiyet el-eqalîm. Milyarek jî hate xesandin ji van keç û xwîşkên me ji destê DAIŞ derketîn ke meşrû bo ke meşrû li Wezaret el-Textît muwafeqa Meclis Muhafaza bi iqtiraha Meclis Muhafaza û muwafeqa Muhafazê ji mîzaniya Mûsil ew milyar hate serfkirin. Êdî tir sê milyar evê dike serfkirî muhafaza dinêne we hemûyê. Tu hesab bikî milyonek û 750,000 nazih ew aware em ê bîjin sê milyar û 4 milyar dînar yanî herekê 10,000 dînar e. Tiştekî nake. Vica îmkaniyatê wan zeîf bûn gelek. Ew selle gîzaiye ji mîzaniye teşgîliye hate mîzaniye tenmiyet leqalîm hate serfkirin bi 13 milyara 324,000 selle. Ala esas çend nazihên muhafaza Neynewa hemûyê bixetînê li daxilî Iraqê hemûyê de. Me dest bi tewzî'a wê kiriye teqrîben 75% bi tir me cî xelas kiriye. Ji wî sellê hatiye weziandin. Yani Berêz Elî yani ev du sala xelkê van devera aware bû yani we çend parêzgeha an Neynewa çend selle gidayî Berî nuh neweziandin. Ewel care diweziîn. Yani ev du sala ewel care. Na na na. الوقت بري نهات وزعاندن نهائيا بس هندك دعم هاتا كرين مناطق محررة بو تنظيفاتها بو غازي بو عاملها بو مشروع كي آفي يعني مبالغ بسيط بسيط زيادة هذا صرف كرين اف اول جارة اف مشروع ضخم بو طبعا مشروع الرقم يقوس المستوى العراقي اجنا زحارة لانه مبلغ يشد نزيكا 3 مليار دينار. بله. 324 هزار سلة غذائية وسلة طبعا راستي يعني الأمانة أقنجو خوش مواد تدون أو قشت نازحة هموان نسبة كيما إن شاء الله نزيك وجيها هموكا. Yani evin heykela jî gelek cara evin heykela de gelek gaz nadikin ku harîkarî nagehnewan. مگوتتا سدي 25 مايا تقريبا كم همو ما خلاص كر ما هجدة كم بالدهوك ابون هر هجدة كم ازل سر لجنة دهوك بوم هر هجدة كم بيت دهوك ما خلاص كرن سنوني ما 5500 سنة برا سنوني زمار ما 6000 سنة برا زمار 8500 سنة ما برا ربيعة 5000 سنة برنا وانا 10000 سنة برنا القوش 10000 سنة برنا فايدة فايدة طبعا دور بريد ويها مو شارية وما شارية خارجي كمبا فهمون مشمول بون. بله. من هو بريار هيا چی کسی مای ان شاء الله نزيك وقت امدنا هموا لان سليد ما هي ماينا بس مقاول نجهزاني وقت مايا كعقد. باشا برز او كيشا سله غذائيه وك اواره. بله. دا ام ما هندك دیدار دگل خلک اواره کرینا دام بزان بن کاجر دا خوازین وان چنا گازندین وان جو چنا دی پیک و بینو ام دی ما گلک پرسو او هینه کو ام داینستاندنی به تر لسر بکن. بله تماشاوانن هجا اون کارن برێکا ئەو هەژمارن لەسەر شاشێ پەیوەندی بە بادینان سات بەرنامەی مۆرکردن بکن و هەر پرسیارەکەەوە هەبێ یان ژی داخوازەکەەوە هەبێ ji berêz Elî cêgirê parêzgarê Neynewa hûn arasteyê wî bikin û dampêk ve vê raportê bibînin û mohrkirin dê berdewam bê. وما نبي سيكا سردانا اما كده ما شو ايش مارا كنا كما يك ندي به وما نبي هيس بك سردانا كم بك كربه ما وش كاش مارا. ڕاستیژی هەتا نۆکاشی هەنی چه هاریکاری ئەشدەوان نەهاتینە وان سەردانە کەمپەکە نەکریا نەگوتینە ئاوارەی ناجارم چون سەردانەوان بکەن. هەتا نۆکاشی ما چه هاریکاری نەدیتین ئەشدە پەرلەمانتارین ئێزی کەل پەرلەمانی هەرێما کوردستانی دە و کەل ئەنجومەنی مووسل دە ما چه هاریکاری نەدیتین ئەشدە ما نەدیا یەکری سەردانە ئاوارەکی کریا سەردانە فەقیرێکی کریا هاتینە ما نەدیا تشتێکی وسە. ما نەدیا هاریکاری بۆ کەسی کرینە. ما نەدیا سەردانە کەسی کرینە. ڕاستیش ما باوەریەکە مەزن پێی هەبوو ئەو الوضعێکی وسادا هاریکاریان ما بکەن سەردانە ما بکەن حالی ما بپرسن بە سەدان و کەشی ما تشتێک نەدیش دەفە. يعني. Heşkem hatine vê derê ev sê sal in teqrîben min li vê derê heta niha çi mesûlê me meselen ê vanê perleman bin ya meclis muhafaza yek ji wan bê heta niha seredana me nekirine. Bi rastî jî yanî hinek ji vê derê hene nizanin ew kî ne. Yani xwe yanî eleqel heke hatbanê vê derê jî ber gotbayên tê em hatine seredana we bikin. Ne ew ya meselen tiştek ji destê me nayê em ji we re bikin. Bila hatban seredan kirban ber zanîba tê ber miletê wan zanîba tê ew meselen meclis muhafaza ne ya tabi'ê iqlîm wan ne. Heta niha êkî serdan nekiriye û ne êkî tiştek kiriye. Heta heke ne êkî ji me re jî nekin bera ewa xwe bikin. Bera em bizanibin yanî mewcûd in e. Bera ewê xwe zamîrê xwe bera mirteh bikin. Da heke rojekê êk jî peyivî jî da bêjin me tişt were kir êkî bes êkî musaede nekir. Wek ku em dibînin tiştêke wan yanî seredaneke me ji wan nehatiye nedaye kirin. Ev jî meselene ji wan e metlûb bû bên seredanekê bikin heke tiştê ji destê wan bê bikin me gelek halat li vê dirê heyne ev xelkê ew ê dike bi dengê vî xelkê belengaz jî berî bête vê dirê bi ser ketîne me diviya hatibana eleqel xwe rayî vî xelkî kiribana gotibana ev tişt ji me tê yanî hemiyek dabana vî xelkî û tiştek ji wan re kiribana meselen ev kampa ez li vê dirê mewcûd im ez dibînim û hevalêt me li kampê dîne û tewasil heye em dere hemûka dibînin. Me gelek nesax heyne halatêt mistesî meselen li van deran nayêne îlac kirin. Me gelek talib heyne gelek mihtacin. Me medaris heyne mihtacin yek ji wan medresêt kampayê siya ez bi xweyî mewcûd im tiştê îadî wereqêt tabîê jî li ba wan nînin esîlêt îmtîhana ji ba xwe istado û têne enesixandin. Îca em hîviyê ji wan dikin an bîjne me em nikarin tiştekî ji we re bikin de em wan nas bikin, em wan nas bikin inne hûn ne tiştek in tiştekî ji me re nakin. An ka dewrê xwe diyar kin li vê dirê bi sewtê di van belengaza bi ser ketîne carekê ziyareke menewî jî li van kampa bikin. Belê berî ku em komênta te bizanibin li ser vê raportê li ser gazinde û rexnên xelkê weyne dam Peywendiyeke telefonî jî me heye dem wergirin û dê vegerîne ser babetê xwe. Dem baş. Kak Pûrtî ji Zaxo dema te baş bê. Kak Pûrtî. Diyar e Kak Pûrtî li ser hêla telefonê nemaye. Eger peywendiyeke dî hebê dawî jî wergirin. Salih şeveta xweş. Salih ka tu ji kerema xwe dengê televîzyona xwe kêm kî û da ji telefonê dengê me bikî. Êvarê bi xêr dema te baş bê te çi pirsyar ji birêz Elî heye çi rewşa xelkê awerên serê çayê Şingalê ke çawa ye ke tu ji me re behs bikî. Belê. Em xêr hatina em dîvanê te dikin. Spas. Heke piçekê Alo, xêr hatina em dîvanê te dikim. Belê, spas. Kerem ke te çi pirsyar heye, te çi daxwazî? Elî walla mesela pirsyara em nehya Sinûnê wan ev ne miwad yanî ji merkezî qut bûya û li vê derê jî nan nema. Belê. Yani muadê muadê wa yani bûye her du cîhan nagî hema. Yani muadê wa hatiye birîn ji hikûmetê çawa yan jî ev harîkariyên ke tên nagene. Eş em ji kampa hewlîne mesela hatîne me cem'ê xwe Nahêlin muadê wa bête wê derê. Û nahêlin muadê wa bête wê derê yani. Belê. Belê spas bo peywendiya te kak Salih. Em ê êne ser pirsyara kak Salih. Belê birêz Elî heke çi komênta te li ser ew hevalên ke li wê raportê re hindek daxwazî hebûn, hindek rexne jî li we hebûn ku hûn seredana wan nakin, xwe li îş û azarên wan nakine xwedan. Ez bi wan re. Rastî kê mesîba me hemû heye. Li ber çend mesûla hemû. Ez bi xwe nû bûyme mesûl ev e ne nebûye sê çar meh hizmê a bes ez bi xwe muqesir im û hemû muqesir in kêşa miletê xwe bes ez li bê we behweriyê dey me ne muteemid e. Tiştek zêdetir ji wan nehat bikin. Em ji bîr nekin dîsa min gote we muxeyemat ne tabi'ê muhafazat neynewa ye. Bes tewacuda me li nêv xelkê me de muhîm bû. Heke bes mucerred em çûban li nêv de sekinîbane ba wan li ber wê rojê sekinîbane li ba wan gelek bû. Bêjin ev me çê dê û me çê nade. Heqê wan heye. Bes tiştê ke ez jî zanim hevalên me adayên meclis muhafaza gelek jî berdewam serdana kampa dikin ji Xwedê re zilam rastiyê bîjê. Gelek jî. Hindek jî û heta hindek jî muqîm li kampa de. Yekî jî nas dikim şexsiyen ew çadirekê de li nêv kampekê de. Ezo meclis muhafaza ye. Cihê serbilindiyê ye bo wî û bo her Ew wî got xweş xelkê xwe çêtir nakim û ê dî jî bawer bike tiştê ke ez jî zanim ev berdewam serdana kampa dikir. Em bi xwe têra serdana çar pênc kampa kir. Li vê fetrê de çaxê mesela xîdaiye birin em çûne Bêrsivê wen û em çûne Bêrsivê tû û em çûne kampa Qadiye. Em çûne ez çûme Sinûnê, ez çî, ez çûme Ezemmar, ew hemû me bijîn hemû xelkê me ne ke muhafazet neyne. Bes kêmasî heye. Ez bijîm heta kêmasî ba me hemû heye. Bes kêmasiya mezin ez ba me xelkê Şingal e. Belê. Çaxê ez çaxê ke ez û tê û ev birayeke pêftî û xwîşka pêftî çaxê li întîxabata me dengê xwe neda cihê behweriyê hingêv hate serê me. Çaxê heke me 64 êzdî direşihandin û ji dewra berî hingê heft nûnerê me li berleman de bûn, vê dewrê Viyan Dexîle û Hecî Gundor, Ustad Hecî, tenê, her du tenê ne. Yek ê kote ye, yek me heye li berleman de. Baş e, ev ji ber çi hate serê me? Heke heft nûnerê me îro li berleman de hebana, ev her der hate serê me. Gazna me zûtir gihîşt ba xelkê, dengê me zûtir gihîşt ba xelkê. Çaxê heke em nizanibin dengê xwe bidine kê, hingê em ê xwe winda kin. Hizbên siyasî jî hatin û xelk reşihan da dengên xelkê bibin. Bes lazim bû fenêl me nebê. Belê. Baş e, ez ê dengê xwe dime, ez î partî me ez ê dengê xwe dime partiyekî baş. Î ke zanim cê baweriyê. Ez î yeketiyê me ez ê dengê xwe dime yeketiyekî ez zanim sibehê şerekî kel ber min de. Baş e herekê Ez î misteqil im ez ê dengê xwe dime wî kesî î ke zanim zikşewtê êzidayê ye. Diviya muesesatên Êzidî jî li ser vê çendê rawestiyabane û nehêlabane ku wisa dengên Êzidiyan tirt û bela bibin. Kak Salih ji Sinûnê got, Em ji kempa çine malê xwe li Sinûnê, bi cem wadê me nayê hewilandin yan jî nayê veguhastin ke li wê derê Muadê wan jî re çi Sinûnê? Heke bi terîqa Yanî we çi sîstem heye Wezaret Tîcara bê, ke we terîqa Wezaret Tîcara bê, ez we'd didime kak Salih, xîlalê vî isbû'î tê çi muwafeqata hemûa ez bînim zekim da muhafiz kitabeke resmî ne bi xêra wan ji tîcara temwîniya a muserreçê bike. Ew xelkê li wê Bes xelkê me tu ji bîr nekî ev e çar sal e hîç ke ehdasê piştî gir ezêr bitaqa temwîniya me bes terîqa temwîniya Dihok. Belê. Vêca gazname de gelekî ji Mûsil nema, mexazinê Duhok mistelimîn. Belê Vêca heqe ji ber cisir bê ke qesdê wî cisir derbas nake mewad, ew mewzûekî siyasî ye û ew gazinda gelek xelka ye û me gihandiye gelek ciha û înşallah ala esas cewab dayne bi hel bi vê mewzû. Belê. Ev mewzûekî Yani we daxwaz kiriye ku wê ku wê arîşê çareser bikin. Birêz Elî ew biraderekî ji wan behsa wê yekê kir ku li xwendingeh yan jî medrese li van kempa de Yani gelek kêm û kasî heyne. Her wiha gelek xort heyne xerîcên derçûyên kulîj û peymangeh heyne wekû xwebexş ji çin wana dersa dine wî xelkî li hêviyê ne bêne damezrandin. Ev ev sala jî gelek xwendkarên Şingalê yan jî xwendkarên Êzidî ji derçûn sîstemê damezrandinê li Parêzgeha Neynewa li muesesatê parêzgeha Neynewa wê çawa bê ku bi edalet ew pila bi ser yekeyên îdarî de bêne dabeşkirin û gelek xerîc heyne û dibîjine min li mala xwe dirûniştîne. Rast, tamam. Ez bi te re îro ez ê li gel Mudîr Terbiye, Mudîr Am Terbiye di Neynewayê rûniştî bûm. Îro min pirsyar jî kir, ev pirsyar min got xelkê me Şingal bidet, ew muelimê Til Efer û Mûsil careke dî nikarin bêne Şingal dewamê bikin û Sinûnê tehdîden. Got got ew ala esas me dawa 1200 derecey wezîfî kiriye ji terbiye. Got we'd ji ba me heke hat yekî ke bivê bieyîne li vê zîdê hemû dest nehêlim ke neeyîne xerîc kulîye bê me'hed bê û î'dadîye jî. Belê. Bes îstî'dad hebê biderisînê got bes derecatên me bên wî cewabê rê ev we'd da. A did wê duh li îtisala min e bi reîs meclisê Sinûnê re bû Şêx Elyas silavê min jê re. Wezîr Terbiye cewab daye 350 derece wezîfî ye tewîzî ji çayê Şingalê re bi taybetî Sinûnê re. Muelim muderis. 350 ke hatine eyînandin ededekî gelekî baş e wê Sinûnê hemû qetînî. Muşkila İnşallah ev berdewam e û mutabeê dikin. Yanî evên evên ke divên bêne damezrandin bila bên seredana we bikin yan jî. Bila berê bê derece. Çi derecat hatin ez ê Telefona te şexsî yên kim te ilmê wan kî badînan saet û ka vica ê rûdaw bila rûdaw ilmê wan bike da kes nebî jê. Me nebihîst. Berê Berêz Elî diyar e ku xelkê gelekê vê peywendiyê bikin û gazindên wan jî hene ka daxwazên wan jî dam wergirin îro em û em li xizmeta xelkê xwe de ne. Kak Amir demê te baş bê. Amir demê te baş bê. Serçava kak Amir. Kerem kak Amir te çi daxwazî hene te çi. Xêrhatina mîvanê te berêz kak Elî. Memnûn bira. Bi xwedî daxwaziya me ji ber selê xîlayî bû heta berêz got em em zanîn li kampa de hatiya tewzî'kirin û bi şiklekî dirist bes kira heykelê Zaxo geleka wernegirtîne. Bele. Bele te pirsyareke dî nîne Amir? Na bes saxiya te. Belê spas bo peywendiya te. Berî niha jî me ev pirsyar ji birêz Elî kir. Mîrza şeva te bixêr. Ser çava merheba bira. Ser çava kak Mîrza heke te pirsyarek ji mêvanê me hebê kerem ke. Xêrhatina mêvanê te dikim. Memnûn bira rehmet bavê te. Kerem ke, Mîrza. Baş e bira. Xwedê ez pirsyarek mîvanê te bikim. Siyasetê Êzîdiya tiştek ji Êzîdiya re nexedimandiye û bes rêrsêna ser televîzyona xwe dikeşixînin ka tiştek ji xelkê xwe re nekirîne bi Xwedê li van kampa hemûka de. Yekî jî cadê heyvekê hima rasibê xwe naniye li belengazekê me weziandiye. Ev malê belengaz hinekî niha rib'ek li bal nîne hima bila yekî jî ratibê xwe ji heyvekê re anîbe weziandibe li van belengaza. Belê, spas peyama te jî gihişt kak Mîrza. Kak Amir jî her ew pirsyar me ji cenabê te kir ku ew li heykela de me berî niha jî pirsyar kir ku selên xidayî nagihne wan. Zaxo û hindek daxilî Duhok û hindek 12000 li Zaxo xaricî kemba bûn. Hinek gihiştê te û hinek maye hîç. Manê min berê got hîç nîzîka 20% ji bernamecê me bitir maye. Înşallah me hemû xetînin nîzîk bes Muqawil me bicehzîn û muda muqawil maye hîç. Em nikarin zor pî bikin. Lê muda qanûn ye. Mîrza jî ka Mîrza ez xwe jî re çimînim îhtiram jî re û heqê wî heye. Bes berî hemûyê kak Mîrza bira ez zilamekî nê siyasî me, ez zilamekî mozifekî mîhenî me. Ev yek. A di wê bawer bike heqê we li me hemûa heye min berê got û me hemûn miqesirin. Bes min ji Xwedê hîvîye û min ji we hîvîye em vê xeletê caketî nekerînin, em dengê xwe nedin yekî nehêjayê. Da ew kesên baş bibine nûnerên vî xelkê û careke dî ew xeletiyên berî nuha dubare nebe û ku her tiştekî êzidî ji yek alî ve û ji aliyê çend kesa ve tê bête birêvebirin. Belê Kak Elî gelek cara behsê operasyona rizgarkirina Mûsil tête kirin, nuha jî bûye babetekî germ li saha Kurdistanî û ya Iraqî belkî ya navnetewî jî de nêzîkî 7000 welatî Êzidî ji aliyê DAIŞ ve hatibûna revandin. Mûsil piştî DAIŞ wê çawa bê ke gelek ji xelkê Mûsil dest li gel DAIŞ hebûn belkî gelek kes û kar û birayên hindek berpirsên Parêzgeha Neynewa jî dest li gel DAIŞ hebûn we çi lijne pêk anîne ku ew kesên dest li gel DAIŞ heyî dadgeh bikin. Mûsil piştî DAIŞ wê çawa bê heke xelkê taybetî jî ên û Êzidî û Mesîhî û Sabiye û ew ê dî vegerîne malên xwe ku careke dî ew hêriş û ew karîsat bi serê wan de neyên. Belê. Berî hemûyê mewzû'ê muhaseba DAIŞ Mewzû'ekî emnî ye. Belê. Tabi'ê emn el-wetenî û ecizêt emnî û paristinê û esayîş û tabi'ê ecizêt emnî ye. Belê. Muhafaza ciheke îdarî ye. Bes wekû do ez ke êzidî, ke kesek, muwatinekî iraqî êzidî. Em wê dawê dikin inu yek ji sisiya bêye tebeqandin. Bi serê hemû kesî de. Ez recul qanûn im, zilamekî xerîcê qanûn im, qanûn bêye tebeqandin. Mada erbaa irhab dibîjê Men irtekebe e'mal irhabîye ew saede ew mewele yanî çi karî harîkariya yekî DAIŞ'î kiribê bi uqûba wê te ya eqibandin made erbaa irhab. Heke ev ji me re kirin em êzidî hemû muwafeqin ser vî tiştî. Xeçêka silahê ji DAIŞ re hilgirtî, êke pere daye DAIŞ, êke rê da rey DAIŞ kirî. Lazim ev hemû bêne hasibandin. Heke bi vên wefqel qanûn made erbaa irhab. Em memnûn ji vê yekê. Kev nekirin. Ew kurên eşaîrayî ne û em êzidî jî eşaîr in. Bila qanûna eşaîrî bitebiqîn. Yekî ereb ke serê yekî şikênand, beri dinê ji gund. Û dibijin ser pênc babaratî metlûbî. Ew, bira, bab, mam. Em nabijin ser pênc babar re. Bira ji me re ew û bira û babê dixwe metlûbî ser siya re. Heqa bivên eşaîrî bi tebeqê ku îtirafê bi qanûnê nekin. Yanî we Ez ê bi qanûnê rê me. Belê we planek heye ku Ke muhafaza heta piştî rizgarkirina tiştekî wadih e ser vî tiştî ne. Plana me îdarî ye ser xedemata ye çilo ewara înqaz bikin, çilo me karibin xedemata biqedimîn, çilo me karibin Şingal îade îstiqrar jê re çêbikin, çilo me karibin Sinûnê îade îstiqrar jê re çêbikin şuxlê me îdarî ye. Şuxlê emnî û qesasê Ew ne heta niho pelanekî wadih jî muhafazayê nîne li nû ne ciheke emnî heta niho. Belê. Em ji bîra nekin ne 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 xelk hemû li gel DAIŞ bû xelkekî baş heye. Ez û te ne wê rêyne kesî berî bê tiliya wî xwîn bibê. Yanî û Êzidî hemû ne wê heke yasa bo serwer da tolvekirin neyê dikirin da dîsa ên bê guneh neçin. Bira min vê raya min wadih bê vî mewzûî. Em Êzidî hîç ke dinê me telba kuştinê û xwînê nekiriye kesî. Em welatekî misalim in. Min navê Tilya yekî xwîşka me mezin Nadiya got çaxê min wê derê deriyên me vekirî bûn ji Şê'a re, dûra deriyên me vekirî bûn ji Sinna re û niha çadirên me ji wan re vekirîne. Ev exlaqê me ye. Bes bi rastî li me bi zehmet e êka em kuştîn û îxtîsab kirîn û mirîn sibe efû bibin. Em tirsa me ev tirs e. Yanî ew ew Me vê zemanat hebin û ev peyvin xelkê Êzidî xelkê Êzidî gelekê tirsin ji Efellahu emma selef yanî. Efellahu emma selef çê nabê ji binî. Kes ji me qebûl nake. Belê Berêz Elî Şingal û ew deverên dî ke ji piştî hatîne rizgarkirin ji ber şer û topbarankirina Tehalif Duwelî wan hatîne wêrankirin û zerer û ziyanên mezin li wan devera ketîne ke Şingal jî weke minteqeke menkûb hatiye destnîşankirin jî ez bêjim ji aliyê Perlemanê Iraqê ve hûn we çi sîstem heye da hûn wî xelkî tewîd bikin, qerebo kirin, da hûn deverên weke Şingal ava bikin da xelk vegerîne malên xwe? Bira ew cewaba suala te di sê şeq in. A îadet îstiqrar û îmar, îadet îmar û a tewîz. Em ê ser îadet îstiqrar û xedemata pê bin. Em ke muhafazat nênewa ma gelek şixul bi rêka munezemata taban bilmunasebe reîsê ew mesûlê melefê munezematê mujtema medenî li muhafaza Mûsil Ebdulqadir Şingalî ye. Belê. Ew xwe jî xelkê Şingalî ye. Xelkê Şingalî ye. Ewî melefê munezemata û teamula wî mubaşir munezemata re wî bo Şingal. Û bawer bike gelek mebalix hatine serfkirine ser Şingal, di rêka munezemata ser Sinûnê û vija nuha ser Şingal jî. Yanî hatine yanî hatine texsîskirin lê dêne serfkirin. Nuha haliyen çar medrese xelas kirîne, çar medrese dî qeyd el îhaleyê ne xêrî mubaşerê bikin û çara. Ev Sinûnê? Ev Sinûnê. Yanze medrese nuha safî kirîne, çar xelas kirîne. Sisê xelas kirîne. Baş e berêz Elî gelek xelk gaz bidat ke ku kareba û ava vexwarinê nîne nikarin vegerîne malên xwe. Kerem ke. Mewzûa. Li Sinûnê a avê a kehrebê berê me pêvin. Ew munezemeke duwelî UNDP 10 milyon dolar xesisandin bo kehreba Sinûnê. Muşkîla Sinûnê reîsî çi ye? Xeta Tilla Ferketê Sinûnê nîne. Xet 132 bîjnê. Xeta 32 Xeta te Sinûnê îdaeş e. Îdaeş kêvî. Ew heta digihê Rebî'a digihê Sinûnê zeîf dibe. Kehrebe zeîf e û kêm e. Nuha vêca haliyen meşrû heye ji Til Ebû Zahir ta bi Uênat heta bi Sinûnê heta ber Şerfedîn meşrûekê îmlaqa vê xeta 32 Wekî hîne Sinûnê mubaşereten. Ev ê mişkila Sinûnê hel ke teqrîben. Belê Nuha Kak Elî bibore heker tu yanî bersiva me li ser ew pirsyara me kiriye piştî em van hevala jî wergirine ser hêla telefonê belkî xwe jî awereyne. Kak Fêsel dema te baş bê. Fêsel ji Dêrelokê. Baş. Serçava kak Fêsel. Kerem ka kak Fêsel te çi pirsyar ji mîvanê me heyne? Dengê televîzyona xwe kêm ke ji kerema xwe. Ez xêrhatira mêvanê te dikim. Spas. Demê me gelek nîne kak Fêsel ke tu bi kurtî yanî çi daxwaziyên te hene û çi çi rexnê te jî hene. Xwedê me du tişt heye bira. A berî ev sena xîdaiya xelkê dêrebûnê hemû jî mehrûm e. Kemal Mesûd xelkê Dêrebûnê ye. Xelkê Dêrebûnê teqrîba ew jî qiyasa ba kempekê heye li bal ez vê sela xîdayê mehrûm a. Heke bi rêka Kemal Hesen nav hemû li ser balê navê xelkê Dêrebûnê li bala bi rêka Kemal karê bi deyê hemû tewzîh dê bi şiklekî ser rast. Bi rêka kê ke tu dubare bikî kak Fêsel? Ya dibê ya dibê xelkê Dêrebûnê ji vê sela xidayê mehrûm e eva li dera hema wezaetî bes xelkê Dêrebûnê negihiştî. Belê spas kak Fêsel gihişt min vê em hindek hevalê dî jî wergirin ji ber demê me gelekî kurt e. Osman şeva te bi xêr. Osman ji Xankê şeva te bi xêr kak Osman kerem ke. Bi xêrî silam we ser çava îbara we bi xêr. Ji kerema xwe dengê televîzyona xwe kêm ke û li telefonê re hesa me bike. Eger tu pirsyarek hebe yan jî daxwazê ji berêz Elî. Xelkê Şingalê vegerin malê xwe ser ma. Ê bi Xwedê me divê em vegerin Şingala xwe, Şingal warê me ya. Bila em zanin ferman hate serê me û bi zehmet e, bes her warê me ya. Bi rastî me divê yanî misaeda me bikin em vegerin welatê xwe dîsa Şingal Şingal cihê me ya. Bes me divê yanî tiştê ji me re bikin Kurdistan. Spas kak Osman gihişt bêjim bêjim. Ziman got jî fiil jî hebê. Spas kak Osman Spas kak Osman gihişt peyama te. Bêjim me divêm vegerîn bêjim min û te jî divêm vegerîn. Akîd. Na na û heqê wan heye mewzûekî din em li ser şixul in. Wezaret Hicre re tewîda vî xelkî. Belê. Hero pirsyara me berî ku em van hevala wergirin. Belê. Vêca ew mesela di duê bû. Kerem ke. Vêca mesela xedemata ke ji te re bime sera berê. Kerem ke. Ew kehreb heke wesilî ew 10 milyon dolar ji munezema Ke meşrû ye. Belê. Mewad eweliye ji ku ji kîs muhafazat Neynewa ye, Wezaret Kahroba wê deyn ser mîzaniya muhafazat Neynewa dema. Belê. Nuha mewad eweliye hemû cehizandîne mexazinê Til Ebu Zahir wan deyne. Belê. Nîzîk dem ez duh zî ba pîr zî ba Mudîr Am Kahroba Şîmaliye bûm, Muhendis Zêdan. Min ev pirsyar ji ber vî pirsyarê çûm ber. Belê. Gotem got Ustaz mewad eweliye me kamil kiriye bes îhale me ye şerîke dest pî bike. Xet naqil bişuxulî. Mewad eweliyet mewcûd in bes şuxul. Çendê ew proje û çendê demê wî wê çendê bê? Wê tewlê. Kurdê sê çar meha bitewilê. A sê çar meha baş e yanî. Ev ewa kehrebê çû. Ya kehrebê çû. Ya dî avakirin û qerarvekirin û ew em nuha Wezaret el-Hicre wal Muhacerîn çaxê wan ricê ha îctîma el Erbîl çêbû Wezîr Hicre wal Muhacerîn û mumethilê wezareta hemwat bijînê Licne el-Ulya li Îgafet we Îwa el-Nazihîn. Qaymeqayimê Şingal Seyday Muhamma û Reîs Meclisê Şingal jî mewcûd bûn. Me 5 milyar dînar Şingal re xesandin taybetî. Ew hemû 15 milyar ji Mûsil hemû re xesandin. Ji îwa û îgafet awarê nû. Me gelek zext lê kir ser Şingal û bi rastî Qaymeqayimê Şingal gotê ku Şingal menkûb bûye. Ku Şingal ev qerara berlemanê menkûb e we hîç tiştek nekiriye. 5 milyar xesandin ji îadet îstiqrara Şingal re. Nuha me dest pê kiriye lijneke reîsiyê çêkiriye bi riyaseta Seyda Ebdulqadir, Edwiya Kak Muhammed. Yanî yekî bi vê vegeriya mala xwe hûn ê hûn ê çi jê bikin? Ev nuha ev em xedemata bi we firîn çilo xelk karibê vegerî. Avê û karebê. Heke kehreb û av û medrese û beledî nebê xelk nikarî vegerî. Bêguman. Û sihhe teban. Ev van her pênc xana me şixul nuha. Ev ke meblex nê nîha ye, meblex ewel ye. Ke me xelas kir înşallah mebalixên dî şikeyên ser vê rêkê. Ji Sinûnê re û ji Şingal re. Belê kak Elî heker em em çine ser hindek pirsyarê dîtirê gelek cara behsê bi herêmkirina Neynewa tête kirin yanî ku Neynewa dê bite çend parêzgeh ji ber ku ew piştî hatina Daiş û Ew arîşên çêbûn yan jî ew karîsatên bi serê xelkê Neynewa de hatîn, bo nimûne Şingal, ew cînosayîta Êzidiyan, êdî behwerî wan xelkê jî behwerî nêvbîna wan de nemaye. Çarenivîsê Şingal yek ew devera ka cînosayîtek lî hatiye kirin, ke her cihekî te lingê xwe lî danî, goreke bi koma, çarenivîsê wê dê çawa bî? Xwedê ewelen Şingal nayê qararandin bi yek minqintaqê ji Mûsil muhafazat neyne û hemû re. A ke bi serê Şingal hatî tarîxa beşeriyê bi serê kesî nehatiye. Vêca Şingal haleke xas e. Bêguman. Em ke Êzidî, ez dibêjim te ke kesekî Êzidî zê peyvim ne ke muawin muhafaz vê teqê. Em umniya me bi rastî Şingal bê muhafaza. Ew tetewura tebîî her tiştekî çendê tetewur bû wê avatir bê. Yanî nahiyeke bo qeza wê avatir bê. Ke gund bo nahiye wê avatir bê. Ekîd heke qeza bo muhafaza wê ava bê. Heke Şingal muhafaza ba bi serê me nedihat. Em ê hikûmeta me ji me ba û hîmaya me wê ji me ba û em ê cihek serxweyetê me wê ji me ba. Baş e kak Elî xelk gelek gazinda dike dibêjin sibe Şingal jî biya muhafaza dîsanekê de ji aliyê çend kesa wê te bi rê ve birin û dîsanekê de hizbeke siyasî hemû post û pile û ta bi feraşê di medresa jî hemû jê yek hizbê bin û xelkê diyê te bê beherkirin yanî bi rastî jî xelk gelek ney razî ye. Heqê xelkê heye bes ev li destê xelkê de. Çawa? Hebekî dî biryar nabe li destê kesekî de. Biryar wê be li destê xelkê menteqê de. Belê. Heqê min û te got bila em mitzer bin mitzer in ke me got bila mitsor bin mitsor in ke me got bila mitşîn bin mitşîn in. Xelkê menteqê ew ê biryara xwe da. Belê. Kes nikare yekî bike tune. Û kes nikare ji niho pîve û saya xwe bide ser yekî. Ke berî 2014 Ez ji cenabê te çi geç wa paş ji 2016 xelas. Tiştekî jê mêrtir nema me bê. Em ji tiştekî natirsin. Xelk wê zanibê kî herîkariya wan dike, kî ji wan rê qenc e, bidine dûkê. Belê. Ku ew xeletiyên xeletiyên Bila em aqilê xwe serê xwe bikin em ê zanibê çi ji xwe re bikin. Belê Kak Elî demê me heval bijîn gelek nemaye ke ez hindek pirsyarên dî ji te bikim. Kak Elî vê vê dumahîkê haletên nexweşiya Yanî gelek nexweşî nav aware de li van kampa de derdikevin. Her wiha gelek caran bînin çar çadir û pênc çadir û yanî xîvetê aware dişewitin. Xelk hûn dê çawa kin ji van haleta çawa harîkariya wan kin û çawa karibin xwe bigehîne we. Efu. Ewelen dîsa min cara siyê dibîjim muxeyemat îdarî ne tabi'ê dimêne. Îdare tê muxeyemata hemû tabi'ê hikûmeta herêmin. Muhafaza Lê xelkê we Muhafaza Erbil. Xelkê me ne. Bes a nesaxê me xasatan halatên mustasî me got me gotî halatê bi zehmet. Niha meşrûekê muhafaza neyne heye of dawa ji hemû xelkê me re. Bila vê zanibin la xelkê me jî îstîfadê ji vî tiştî bike. Daweyek heye ji muhafaza neyne we ji sê ji misteşfeyatê Duhok û Erbîl re di misteşfeya îxtiyar kin û xaricê Iraqê jî misteşfeyek. Nesaxê muhafazat Neynewa eware bêne alecandin ser hesabê muhafazat Neynewa. Belê. Kak Elî kes pirsiyareke dî ji te bikim. Ew ew perê hatiye texsîskirin hatiye ji rizgarbûyên Êzidî ji destê DAIŞ ew ewên rizgarbûyî hemû dê wergirin? İnşallah. Ew qerara meclis muhafaza ew meblex milyarek e. Milyarek dînar ji muwazena Tenmiyet el-Eqalîm muhafazat Neynewa hatiye xesandin ji xwîşk û dakên me ji destê DAIŞ re derketîn. Taybet Êzidî bes. Belê. Lê nû ke te qeşî dî neke destê DAIŞ xêrî Êzidî ye. Vêca ew muededê wanî ke ji meclis muhafaza hatî ji muhafazê re qerara meclis muhafaza 1710 e. 1628 dinivîsîne haliyen qewaîmê mekteb el naciyat ev ê ke li vir dişixulin 1628 herçî kesê mayî navê wî nêrva qaîma de bê ev ji ba me bila zanibin vî tiştî. Bila bes biçin ji me re ey îsbat ji ey cihê resmî yê xas bi naciyat a mehkeme bê çi tişt bê. Kitabekê bîn meclis muhafaza wê kitabekê ji muhafazê re çêkin mubaşereten em ê navê wan îzafe kin heta nebî 1710 û her yekê 560 hezar dînar e. Her naciyekê teban meblexî kêm e gelek nehêjaye bes Ev yek ji me hatin bikin zêdetir. Belê Kak Elî heke dwayîn yanî domahîk pirsyarê ji te bikim li ser keysê cînosayîdkirina Êzidiyan li Şingalê we wekû parêzgeha Neynewa we çi bername heye bo nimûne meselen xelkê Êzidî daxwaz dikin ku hikûmeta Iraqê bibe endam li dadgeha Lahayê de yan jî hûn wekû mihafaza Neynewa we ewa bi serê Êzidiya de hatî we wekû cînosayîd Hêjmartiya we çi plan heye bo vê yekê? Bi Bo aktîfkirina vî keysî ku bibe cînosayd. Em jî bi wê daxwaziyê rê ne em bibina bigihîne wê mehkema Lahê bina uzûr wê dê de da ev tişt ji me re bê tebiqandin. Bes tu zanî dengê muhafaza Nêrwa li Bexdayê gelekî kêm e. Belê. Dengê wê nayê wan. Ev jî ne ji xemsariya we ye? Na. Wan heta niha teqebula van nekiriye. Belê. Bexdayê hikûmeta merkez heta berî ve mehekê di dua jî Teamulê gelek muhafaza Mûsil re nedikir. Bi rastî. Belê. Ah. Teamulê wan vî re kêm bû. Yanî teamulê bi Selaheddîn re dikirin, bi Enbar re dikirin, Mûsil re gelekî nedikir. Belê heke dumahî peyva peyveke te hebê, dumahî peyva te. No wellahî bes ez dawa lîborînê li hemû birayê xwişkên xwe Êzidî dikim, heke qisûriyekî li ba min hebê û telefona min imkin e nuha li ba 3000 kesî ke ez nas nekim heye. Û min gotiya Seydo Çeto telefonan bide her kesekî Êzidî çi şuxlê wan hebe em min çê bibe ez xulamekî wan ê kiçikim ke min çê bibe. Şuxlê ke min çê nebe min divê li min biborin. Belê wan jî divê ku hûn çin seredana wan bikin û berdewam û li van kempa hindek cara çin li kempa binivin jî ke germ jî bê ku tehemulê bikin. Erê wela belê spas Kak Elî Emer Geb'o cêgirê Parêzgarê Neynewa ke tu mîvanê bernamicê morkirin bûyî li ser van rolkirina û ev ke bersiva gelek xelkî jî te da. Her wiha em careke dî careke dî jî me tu kiribû mîvan lê baş bû tu vê carê hatî te xwe li gazindên xelkê xwe da tu xwe bike mîvan ku erkê we ye. Belê temaşevanên hêja li vê derê em geştine dawiya xeleka xwe vê carê jî ji bernameyê morkirin ta xelekeke dî bi xatirê we.